Xwişk û birayên li Rojava li xerîbiyê. Her kesekî ku derdê Rojava dikişêne û dilê wî li Rojava ye yan ew bi xwe li wir e yan dilê wî li wir e. Niha derbarê alîkariya û xizmeta gelê Kurd di wir de weke me got herdem PYD bûye asteng ji bo xatirê alîkarî negihê wir bi hincetê ku her tişt divê di bin kontrola wê de be. Yek ji wan alîkariya îro alîkariya saziya Rûdaw ya ya ku kampanîk çêkir ku alîkariyê bidin şehîdê malbatê şehîdê ku li dijî DAIŞ şehîd ketine. Taybet ê ê li dijî DAIŞ ji bo xatirê alîkariya werê kirin. Rûdawê û sazî sazîne sivîl û kesên sivîl bi hevdû re ev kampanî dar xistin. Di encamê de 16 milyon dolar dane hevdû şirketê ku li Kurdistanê û derve û alîkarî bêhtirê wê ê Kurdistanê bûn ku alîkarî kirin. 16 milyon dolar. Hate nîqaşkirin çawa vê alîkariyê bidin. Komîtê biryar da ku ev pere negihin partiya, negihin dewleta, negihin wezareta, negihin ti tişt dîrekt ji wê komîtê bikeve bengê ev pere, malbatê şehîda ev pere jî bigihine destê wan. Yanî ev gotina hana li Kurdistanê jî dimeşê, li her deverê dimeşê. Nîqaş çêbû, yanî me jî weka gazinekê gihand ew kir, me got gerek şehîdê YPG ê ew jî li dijî DAIŞ in, şer kirine, gerek alîkarî bigihê wan jî. Komîte di nav hevdu de nîqaş kir, qebûl kir, got, Temam, ew jî birayê me ne, malbatê şehîdan e, em ê alîkariyê bidine wan jî. Li gor hesabatê ku me kirin teqrîben 4 milyon dolar em ê bidin alîkarî, sazî ne ez, alîkarî wê bide ew komîte wê alîkariyê bide şehîdê Rojavayê Kurdistanê taybet yê ku li dijî DAIŞ şehîd ketine wan malbatan. Şêweyê alîkariyê vî rengî bê. Pera wê bikevin bengê de û malbatê şehîda werin li bengê dîrekt pera bigirin. Namê fermî ji her sê kantona re çûn bi navê komîtê wê ev perê hat bengê de bin, malbatê şehîda werin perê xwe îstîlam bikin dîrekt ne ji PDK'ê ne ji PSK'ê ne ji nizam kî ne ji Yekîtî ne ji kes ji bengê. Ji bo xatirê rûmeta însanê Kurd Yanî parastî be. Benga Kurdistanê. Beşekî komîtek piçûçik wê li wir vekin li Sêmalka. Li aliyê Sêmalka wê beşekî vekin kentoreke piçûk heta ew proje xilas bibe êdî rajne wê kole bê û rakin. Yan jî ji xwe li wir karîbûn kolebekê bidin wan. PYD min têkilî bi Rêzan Gelo re kir hingî ew berpirsyarê mala şehîda bû. Êvarî min pê re têkilî kiriye wan nivîs jî hazir in. Ser Facebookê min pê re nivîsandiye fikra jê re terh kiriye walla tiştekî baş e. Heva Şêrwan walla saet xweş tiştekî baş e. Roja dî saet 8 yan hê nebûbû em bêjin bere du saetê dî jî zêde hê nebûbû piştî nîro teq name ji min re hat bê wellahî kak Şêrwan me gotiye malbatê şehîda malbatê şehîda qebûl nekirine ev perê hana û qebûl nakin yanî va pera qebûl nakin ji kesî. Yanî çi zû te pênc saeta de malbatê şehîda hemû dan hevdû û te ji wa pirsî te got te got wella em va pera nagirin. Û kê ji te re got ku va pera nagirin? Yanî dikeve eqila de. Di çar saet tê re neçûn dibêje wella malbatê şehîda qebûl nakin. Te pirsî biryar ji te re hat got na qebûl nakin. Xîlaf di ku de bû? Xwestin ku pere kaş bikevin destê wa de. Û ew vêca ew zimeta xwe pera bidin nedin ew êdî Xwedê zanê. Di vir de bûne sebeb ku 4 milyon dolar negihin alîkar û malbatê şehîdan. Belge hene, mektûb hene, heta va Emer Kalo jî sax e, rê têkilî wî jî di riya xwe re di Kobanê re kiriye, rêveberiya Kobanê re kiriye, ewa jî ev tişta refid kiriye. Baş ev perê ha ji ku hatin? Ji Tirka hatina, ji faşista hatina, ne ji şerîkê Kurd in, ne ew jî Kurd in weke wa dilê me dişewitê, dilê wa dişewitê ser gelê wa, ser malbatê şehîda wan. Çima hûn dibine sedem dikevine pêşiya va va pera û ketine pêşiya va pera got nehat alîkarî nebû ji malbatê şehîda re. Sebeb çi ye? Walla wê malbatê yanî wê propagandak çêbibe ji bo Rodaw yan ji bo şerîketê Kurdî yan zim çawa çêbibe. Tiştek ji vê bi rûmetir heye ku tu diriya bengêre li Ewropa. Sosyal, ê ku nanê wan îne bixwin, mesrefa din her tişt diriya bengê re çi. Baş e xwedê got ez didime bengê û tu tê ji bengê dibê ji ku dê bê rûmeta insana diçê ku dê? Çi te der rûmeta insana tê? Bil'eks rûmeta insana dûr e ku ne ne kes desta bidin ne nizam çawa diriya bengê re bê werê ji bengê perê xwe stîlan bike û û êdî li ber zarokê xwe xerc ke ya li ber zarokê şehîd ya li ber malbata şehîd wa pera mesref bike. Ev yek ji tiştê herî biçûçik e ku PYD dibe sedem sistema wê, diktatoriya wê ku dibe sedem ku nahêlê av hewa bigihê miletê me. Ma yanî ji vê ji vê ji van tişta xerabtir çi hene? Ji îro pê ve gelek tişt em ê weke got ji we re em ê behsan van van rewşa van rewşê taybet bikin, van çîrokê ku bûne heta niha. Ez nêzîkî tiştê sirrî ji xwe nabim, ji xwe goz wa behsa wa bikim êdî ji min re ne baş e û ji her kesî re ne baş e. Lê ev tiştê ku tiştê genel in ê xelkê tevan şêweyê karê wa yê sivîl ê ku yanî xidmeta milet tê kirin ez ê behsa wa tişta bikim. Silav û rêz. Em ê bi hev re bin.